Ez jî gelek kêfxweş im. Em wilo bi hev re civîne. Xwedê ji bo vê wextê, ji bo vê demê da me em bi hev re bicivin di bin navgîniya Rihê Pîroz de. Amîn. Di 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 kitaba pîroz de pir şor hene em dixwînin û em derbas dibin di ser şora re û wê şorna me berî bîstine di heyetî xwe di heyetî xwe ya mî de em derbas dikin em vê gotina dibêjin fe em vê gotina di kitabê pîroz de em dibînin gotinên adî ne. Bes bawer bikin ne gotinên adî ne. Gotinên em ser re derbas dibin leano em berê wê gotina dibêjin em dibînin gotinên adî ne. Fe ev gotina şorên hatine nivîskirin bi navgîniya Rihê Pîroz fe ev şorna ekîd maneyên xwe din hene. Maneyê vê şorna maneyên xwe din hene ve em dixwazin em maneyê vê gotina zanîbin. Çi manesê vê gotina di Rihê Kitabê Pîroz de hatiye nivîskirin? Bi erebî dibêjin isheru. Di Kitabê Pîroz de isheru keze cara hatî nivîskirin. Em kê zanîbin çi manesê kitabê ew şûrê isheru, çi manesê isheru, çi manesê vê şûrê heye. Bi kirmancî dibin ê şiyar bin. Çi manesê vê şûrê heye em kê zanîbin. Ekîd em wekî zanin şûrê isheru yanê em daxa darin cem hevde em dibên em kê wî şev cem hev bisehirin, em kê hiro bisehirin. Bi hev re demekê derbas kin, bi hev re wextekê derbas kin. Fe hev tefkîra me ê kevin e şûrê isheru. Bes di kitabê pîroz de ne wilo tê gotin, me'nan xwe din hene, ka na em bi hev re di şahida bibêjin, em zanîbin çi me'nesê vê şûrê heye û em li ser wê şûrê biştexilin. Di Încîla Mette de beşa 26 a ayeta 41ê dibêje, Isheru we sallu leella tedxulu fi tecribe we emma ruh fe neşîtun we emma cesed fe daîfun. Dibêje, Isheru we sallu ella tedxulu fi tecribe. Ayetê duduyê jî dibêje di Korontos de rîsaleyekê beşa dew şeşa ayetê dew sisiyê dibêje, Isheru isbitu fil îman kunu ricalen teqwa litasiru ala litasiru kulle umurakum fil mehabbe fil mehabbe. Fe em ê ser vê di ayetna biştexilin şûrê Isheru bi me re çi dibêje. Dixa dibêje Wesallu leella tedxulu fî tecribe Îsa Mesîh daxa çû ber riyê. Em gî zanin Îsa Mesîh çû ber riyê çel rojî roji girt bi rû û bi şev. Ke Îsa Mesîh ke cesed bi cesedî însên ekîd birçî dibe. Ke cesed nesûtî ekîd birçî dibe. Fe piştî çel rojî roji girt çel rûyî roji girt bi rû û bi şev Îblîs hat ba wî. Jê re got, Teban Îblîs xêr hat ba wî, leno însan bes birçî bû, yanî gijkevirin nermtir hebê ew bixwe û temenî xwe çi bê temenî wê bide. Ke em însanî heyetî xwe tebîî em ser însanî adî em diştexilin. Fe Îblîs hat ba wî got belkî ino Îsa Mesîh deîf bûwe, zeîf bûwe, gelekî birçî bûwe. Vê re got, got heger tilayî, heger tilayî Xudanî Ji vê kevirna re bibe nan û tu bixwe. Îsa çi jê re got? Îsa jê re dibêje, dibêje, dibê leyse bil xibzî wahdehu yuhya l însan bel bil kelîme bel bi kulli kelîmetin texrucu min femî Allah. Însan ne bi nên heyetî xwe distînê. Însan bi nên heyetî xwe muweqet distîne ji bo cismî xwe te'ban nebe ji bo bi rûyê dingîne. Bes heyetî ebedî heger ge em kitabê pîroz bixwînin, heger ge em şûrê Xwedê di heyetî xwe de bimeşînin ge em wesayê Xwedê re bin. Fe bi vê tiştî em heyetî ebedî distînin. Bi şûrê Xwedê, wesiyetê Xwedê em heyetî ebedî distînin. Îsa Mesîh jê re got, Leyse bil-xibzi wahdehu yuhyel însan, bel bi kulle kelimetin texrucu min femî Allah. Car din Îblîs wî bir li ser dîwarî heykel. Bir ser dîwarî heykel jê re got, Got heger tu layî Xudanî, got xwe ji vir de bavê ji erdê, melayîkê te wesandineke te rakin, melayîk bi te re bin ke te rakin. Heger tu layî Xudanî xwe jor çeke. Îsa fitilî jê re got, Got cak din ez dibêjim, Dîsa nivîskirî ye, La tucerrib Reb îlahek, Xwedî xwe meceribîn, Xwedî xwe mek tecrîbê. Heta di selawatê Rebbenî de dibê, La tudexilne fî tecribe we necîne min el eblîs. Xwedî xwe, bila Xwedê me neke tecrîbê, bila em nekevin tecrîbê. Lano em zanin Xwedî me yê ezman e, Xwedî me yê pîroz. Îsa Mesîh hat dinyayê û ji bo me çû ser xaçê û canê xwe cesedî xwe fîda kir û xwînê xwe rijand ji bo me. Fe em nexwazin em di gende de tecrîbê xin bidixin bixin tecrîbê Xwedî xwe. Daxa em derin ser setehkê ew ser xanîkê em bê xwe çeke tu Xwedê me yê pîroz e tu di me re yî me bigire. Fe em wê çaxê Xwedê dikin tecrîbê. Fe em Xwedî xwe nexin tecrîbê. Dîsa deftelê Îblîs cara dibêjê, Dibê dibê ser cebelkî pir bilind, çakî pir bilind, çakî pir bilind, daxa mer çû çayî bilind ekîd erd û deşt û bajar ji me ve tê xiyan got hev vê deşta û vê bajara gîştik ê min e. Wer ji min re li mêşke ez bidim te. Ez bidim te, ji min re li mêşke ez vê tiştîkî bidim te. Îsa deftelî jê re got, Got izheb ya şeytan, Îblîs ji min dûr keve. Îblîs ji min dûr keve. Li'enno mektûb, Li Reb îlaheke tescud we îyah wehdehu te'budehu. Em îbadetiyê ji Xwedî xwe yê ezman re bikin. Em ne ji pera re bikin, em ne ji şehwetê dinê re bikin, em ne ji malî dinê re bikin. Ekîd Xwedî me yê ezman em kê îbade kin. Xwedê ji me re got ku dê dê îlahe we îbade mekin. Ya hûn ê pera îbade kin ya Xwedî xwe îbade kin. Ekîd ê Xwedî îbade kir nikanê pera îbade kê û ekîd ê pera îbade kirin nikanê Xwedî îbade kê. Fe got di di îlaha bi hev re îbade mekin. Diftilê dibêje qismê yekê ji ayetê dudiyê Emer ruh fe neşît we cesedu fe daîf. Ruh neşît e û cesed zeîf e. Rehîmey pêr rehîme em ser sûretê Xwedê û şexsî Xwedê hatine çêkirin. Fe rehîme qedûs bû berî em di xetiyê kevin. Fe rehîme herdem dixwaze gem di wê qedesetê de bin, gem di wê tiştî xweş de bin. Em biftilin ser cî em berê lê. Bes cesed çi dixwaze? Cesed naxwaze. Cesed li eno cesedî me kevin dixwaze em tim di xetiyê de bin. Dixwaze em tim di tebîetê xwe yê kevin de bin. Di tebîetê ê em berê tê de. Em neftilin tebîetê Xwedê me yê pîroz levgîniya rihê pîroz kevin. Fe Îblîs tim dixwaze me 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 dûr xîne ji rihê pîroz. Di navberê navberê bedenê me de Tim şer heye. Tim şer heye vê şera mobînê cesedî kevin de û di rihê pîroz de. Tim şer heye. Em dixwazin, rihê me dixwaze me bibe cihî bilind, me paqij bike, me tahir bike ji gunah, ji ji cesedî kevin. Lana Îsa Mesîh hat em xelas kirin ji cesedî kevin. Em kirin Navgîniya rihê pêroz. Bi heq e em vê tiştî bi xwe re şiyar bin. Em ser vê tiştî şiyar bin. Daxa dibe isar û li ser vê tiştî şiyar bin. Îsa Mesîh em derxistin ji tariyê. Em ji reşiyê derxistin em kirin rohniyê. Çima em ê biftilin reşiyê tekra? Çima em biftilin di xew kevin ge Îblîs me bigire? Ji bo çi? Fe Îsa Mesîh daxa dibêje isharu we ishu. Haj Îblîs hebin. Îblîs we nexetfînê û di xew de bin. Mekevin xew ku ji bo Îblîs we nexetfînê. Em kê çû bêlin Îblîs me nexetfînê ge em kanibin di navgînî rehî pîroz de bin. Ekîd niha got bi gotinê, bi gotinê Xwedê, bi şorit Xwedê, bi şorit Xwedê, bi gotinê Xwedê, bi cimaet, bi îctîmaet gul û di di kenîsa de bi hev re xwişk û bira bi hev re kom bin, bixwînin kitabê şorê Xwedê, li mêj kin ji bo ji bo em heyetî xwe çêkin, em heyetî xwe bixeyirînin, em gunê di xwe de em em bixeyirînin, em di di heyetî ecer kevin. Heyetî Îsa Mesîh dayî me û em pê re bûne. Dixa em bimînin di heyetî ecer, dixa em di heyetî heyetî ecer kevin û Îsa Mesîh bi me re ye û Rihê Pîroz di me de ye, em mesehetê bi Rihê Pîroz in di heyetî xwe de, fe Îblîs ekîd bi me nikanê. Çima bi me nikanê? Em ke însan in, em ke cesed in, em li ser erdê ne, hîn nigî me li ser erdê ye. Fe ekîd em ê di xetiyê kevin, ekîd em ê di şaşbûna kevin, ekîd şaşbûn cem me pir hene. Û bes ge em ji ketin şaşbûnê û em ketin em ê rabin. Em li erdê namînin. Em di şaşbûnê de namînin. Em di di qefesê Îblîs de namînin. Xêr e em şûrê Xwedê zanin, em kitabê pîroz dixwînin, em wesayê Xwedê zanin, em zanin vê tiştî me kirî şaşbûn e, heq e em nekevin vê şaşbûnê. Welaw em ketin jî em ê jê derên. Em yanî em ti cara di şaşbûnê de namînin. Ekîd em namînin. Ge em ge em mesehetê rihê pîroz di heyetî xwe de Bidin heyetî xwe û vekin û mesehetê bidin gende û şorê Xwedê zanîbin û wesayê Xwedê zanîbin fe em ê sahî ne. Em nakevin xew. Hev ji nav menesê vê şorê isherû. Şiyar bin, şiyar bin ser şorê Xwedê, şiyar bin ser gotinê Xwedê, şiyar bin li ser hatinê Îsa Mesîh ji bo me. Îsa Mesîh ji bo kê hat? Ji bo min û ji bo te û ji bo xakê me hat. Ji bo me hat gi me ji reşiyê derxîne rohniyê. Ji bo me hat çû ser xaçê, bedenê xwe şikest, xwînê xwe rijî ji bo me ji gune derxînê. Em di gune de nemînin. Xwedê me xwedî hezkirinê ye, xwedî hêca ye. Xwedî hezkirinê dihêle em tev ji hev hez kin. Xwedê gelek ji me hez dike. Hezkirinê Xwedê ji me re pir e. Bes a teq li min û te dimîne. Em em kê çiqas ji Xwedê hez kin. Em kê çiqam hezkirinê bi Xwedê din. Em dizanin Xwedê tev ji me hez dike. Bes em kê ço ji Xwedê hez kin. Ekîd Xwedê dixwaze em ji rihî rihî pîroz mesehetê bidin di dilî xwe de em çorê Xwedê bikin, em wesayê Xwedê bikin ge em ji Îblîs dûr kevin. Butros dibêje çi? Ayetek pir wilo xweş û heye em tim dibêjin di heyetî xwe de Butros rîsaleyekê îsahê pêncê ayetê heştê dibê, Ishû we isherû le'enne el-îblîs xesmekum ke'esedin zâ'irin yecûlu multemisen men yebteli'ehu. Îblîs şev û rû digerê, xew nake. Ebeden şev û rû digerê gi meyekî bigirê di qefesêkê. Îblîs xewê xwe netê. Îblîs li li kê digerê? Li min û te digerê. Însanê ji rihê Xwedê ve nêzîk, ji şorê Xwedê ve nêzîk, însanê dixwaze di heyatî ecer keve xelas heyatî xelasiyê keve bi Îsa Mesîh re. Îblîs ekîd li wê însanî berê ketî xetiyê û wê Îbadê ji pere re dike û îbadê ji şehwetê dinê re dike û ketî şehwetê dinê. Ekîd dest ji wî berdayî. Xêr e em bi luxetî xwe kirmancî em dibên hew însano kewî qefesê ye. Hew berê ketî qefesê. Îblîs ji wî dest ji wî berdayî. Îblîs li kê digerê? Îblîs li wî çûkê li bane difirê. Li wê kewî li bane difirê. Îblîs dixwazî wî bigirê. Weyî hurretî istandî. Weyî ketî hurriyê bi navgînê rihê pîroz û Ketî vê wed'î û hildkişiye ezmana û difirê bi hurreti istandî, dixwazê wî bigire, wî di qefesekê. Tim didê dû wî, didê dû min, didê dû birê me, didê dû we, gi we bigire. Gi bêlê ûn di xew kevin, leano ûn şiyar bûn. Ûn ri şiyar bûn, dixwazê ûn di xew kevin. Dixwazê ûn di hemî dinyayê de, xemê dinyayê de û xetayê dinyayê de û perê dinyayê de we gêr kê. Pir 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 Xwedê şa dibe, Xwedê me yê ezmana pir şa dibe, ge heger însanek ji bin destî îblîs derdikeve dikeve navgînê Ruhê Pîroz û dikeve melekûtê Xwedê. Însanek her her yek ji me ge em tiştekî xwe hinda dikin, em malê û dinê em gî li hev dixin ge em wê tiştî bibînin. Û saetê ge em wê tiştî dibînin, înan ke şabûnek dikeve dilî me, Pir, pir letê wesfandin. Fe Xwedê wê tûnî şa dibe. Xwedê me yê ezmana wê tûnî şa dibe daxa dibînê însanek ji bin destê îblîs derket, ji qefesê îblîs derket, ket melûkûtê Xwedê. Em heqe caiz bin ji vê tiştî re, em tahir bin, em muqedes bin, wekî Xwedê daxa çû em xilq kirin, gi daxa rojê Îsa Mesîh bi hatinê gênde dudiyê hat, em li pêşê wî biskinin bi kil tahara û teqdîs, em biskinin serî me rakirî bê. Lano me Îdrîs me Îblîs xipand, me pêl Îblîs kir. Me serî wî pêlê kir çû Îsa Mesîh li ser xaçê gêr kir Îblîs. Em hatinî Îsa Mesîh li li boşiyê nedin. Hatinî Îsa Mesîh hat em xelas kirin, em tekra neftilin gune. Em neftilin heyetî Îblîs berê di canî me de bû, cismî me de bû, di heyetî me de bû, em tev di xetiyê de bûn. Fe Îblîs Îblîs dixwaze em me ji vê tiştî bistîne, me ji Xwedê bistîne tekra. Me ji Rihê Pîroz bike. Bêlê em tekra di xetiyê kevin, em tekra di guneh kevin. Fe Kitabê Pîroz de tê nivîskirin, Isherû we ishû, isherû we ishû ge Îblîs we nege negirê di xew de. Li'enno Îblîs herdem û her roj û bi şev û rû xewê xwe netê li me digere ge me bigire. Ge me têxê reşiyê. Me me ji ronî derxînê têke reşiyê. Fe Îsa Mesîh Xwedê me yê pîroz, Xwedê me yê ezmana ji gelekî ji me hez dike. Gelek gelek ji me hez dike. Xwedê me yê ezmana hat vê dinyayê cesedî însên bir ji bo şûrê Xwedê bimegînê. Li'enno ne wilo bê em nikarin şûrê Xwedê bibîsin. Gelek enbiya hatin me nikanî. Ê ji me ê kevin nikanî şûrê Xwedê bibîstane. Fe Îsa Mesîh daxa hat dinyayê. Bo cesedî însên bir ge ekanibe şorê Xwedê bi me gînê, risalê Xwedê bi me gînê û ji bo me canî xwe fîdah kir û mir û rojê sisiyê rabû gunê me veşart û şiyar bû û xaş e û em bi wî re rabûn. Em îmanê xwe bi Îsa Mesîh bînin, em bi wî re xaş in. Em bi wî re xaş in heya rojê Îsa Mesîh bê. Dibêje di ayeta di ayeta Korintis de dibêje dibê kûnû dibê isbitû fil îman û kûnû rîcalen teqwa. Çi manesê isbitû fil îman? Isbitû fil îman yanê bila îmanê we sabit bê. Îmanê we ti cara îblîs çûnda neftilînê. Misle kelmet rîcalen şûrê mêra daxa mêr we'dekî didin daxa we'dekî qut dikin şertekî qut dikin şûrê gindin netê fitlandin û netê xwardin û netê fitlandin. Fe dibê bila we'dî we wilo bê. Sabit bin di şûrê xwe de sabit bin. Isbitu fil îman kûnû riculen teqwa Heta çi? Heta li tesbira kula emûrakum fî mehebbe. Heta emûrî we gî bi mehebbê keve. Mehebbê Xwedê ji me hez kirî, em wê mehebbê bi Xwedê din. Em kanibin wê mehebbê bi Xwedê din. Fe Îblîs bila me nexînê, bila me şûnda nexînê ji îmanê me. Me giştê îman kir, me îman kir bi Îsa Mesîh, me îman kir em ketin em xelas bûn ji guneh, em ketin rohniyê. Fe bila Îblîs me tek ra şûnda nexînê. Bila we'dî me we'dî Mêra bê. Bila we'dî me we'dî rastiyê bê. Bila em quwet bin. Em quwet bin li ser vê tişt we'dî me standî. Em kê bi çi quwet bin? Ekîd bi xwendinê, bi şorê Xwedê, bi gotinê di Xwedê, bi bi civîna, bi limê, bi selewata, bi dan bi eta her tiştekî hatî nivîskirin, her tiştek hatî kirin wesayet Xwedê em di heyatî xwe de bimeşînin. Ekîd em nikanin me got nigê me li ser erdê bê, ekîd extaê me hene welakin em ê em ketin em ê rabin. Extaet xwe em ê bisehînin. Extaê xwe em ê çêkin. Em ji va nekevin extaa. Bes lê em gotinê xwe de nizanîbin, em ji Xwedê va dûr bin, ekîd em ê tim di xetiyê de bin. Ekîd em ê tim di guneh de bin. Fe vê çaxê şorê seher ji me re ye, em nikanîn biseherîna, em ketin xew. Gotinê dayî û ez dawî ez ê bibêjim. Gotinê seher ve me'ensê gende zanî çi heye? Xêr hat gotin. Xêra di kitabê pîroz de hat nivîskirin. Isheru bi me'nê gende ishû ji şey ji iblîs û şeytên ha ji wî hebin bila wan nexefînê. Bila wan neftilînê di xetiyê berê û tê de û gunêh berê û tê de. Ve dibê şiyar bin şiyar bin û haş xwe bin û sahî bin û biseherin. Manê seher ne eno em xew nekin, ne eno em bi şevkî biseherin xew nekin. Manê seher yanê em şiyar bin ji îblîs. Bila îblîs me nexapînê ti cara. Ço Îsa Mesîh nikanî îblîs nikanî Îsa Mesîh kir tecrîbê nikanî bixapanda. Fewilo em jî heqe nikarin me bixapînê. Ge em quwetê Rihê pîroz heyatî xwe kin û şûrê Xudan bibîsin û gotinê Xudan hifz kin, ekîd îblîs bi me nikanê. Ekîd. Ekîd bi me nikanê. Le eno em însan in, ji Xwedê va nêzîk in, Rihê pîroz di me de ve îblîs ji me dûr dikeve. Derê xêncî te. Ez dixwazim, ez tev li me dikim, hemû ji me ê hazir bûne û ê dibîsin, em hemû em biseherin. Em sahî bin ji Îblîs re, bila Îblîs me nexapîne, bila malî dinyayê û perê dinyayê û şehwetê dinyayê bila me ji Xwedî me ezmana ve dûr nexîne. Amîn. Ez we şukir dikim ji bo sebrê we û ji bo wextê we û em nimêj dikin vê gotinê me gotî û min bi xwe re bibîst we 20 û di dilî xwe kin û hûn pê re bin û Îblîs ji we dûr keve û ti cara Îblîs we nexapîne. Xwişk û birê min ê ezîz em tev li pê biskirin em li mêj kin em bo îctîmaê xwe bigirin. Bavê me yê ezmana em te pîroz dikin gelek spas ji te re ji bo vê wextê ji bo vê demê te dayî me ya Reb em di navgîniya rihê pîroz de hazir bûne Tu bi me re hazir bû ya Reb. Tu destî xwe dînê ser her kesî ji me hazir bûwe. Her kesî mihtacî te ya Reb. Tu rih îblîs ji wî dûr xwînê ya Reb. Tu teşwîşê îblîs ji fikrê wî dûr xwînê. Gotinê hir û bîstî ya Reb tu dilî wî ke di dilî xwe biçînê ya Reb. Pê rabê. Ya Reb tu malê wî, heyatê wî, qiçkê wî tu mihfeze ke ya Reb. Ji îblîs û ji şerê îblîs ya Reb. Ya Reb em te şikir dikin. Tu xwedî me yî ezman e, tu xwedî me yî hêca ye, tu xwedî me yî dilovan e ya Reb. Tu herdem wextê didê me, em te şikir dikin ji bo vê wextê te da me û bo vê kerebê hatî ji bo. Vê demê em bi hev re berdewam bikin. Em şukir dikin her kesî hazir bûa malê xwe û qiçikê xwe wextê xwe jî gi şorê Xwedê bistînê û boş hat boş nerê tije herê. Bi navgîniya Îsa Mesîh em vê îctîmaê xitim dikin û her kesî vir hazir bûya Xwedê we pîroz bike û bi xêr selamet û malê xwe gînin. Amîn.